The Senate will come to order. Civata Senatorên Amerîka ewa bi rêberatiya Komariyan bernivîsa qanûnekê amade dikin dijî nexşên Serokê Amerîka Donald Trump ya vekêşana hêzan ji Efxanistanê û Sûriye. Rêberê piraniya Komariyan di civata Senatoran de Mitch McConnell dibêjitin hestek di nav civata Senatoran de heye ku komelên Îslamiyên radîkal li her du welatan hêşta gefen li ser ewlehiya Amerîka. Senatorê Demokrat yê wîlayeta New Jersey Bob Menendez dibêjitin merema yekê ji vê biryarê ewlehiya Amerîka ye û peyameke ku Amerîka dest ji dostên xwe bernadet. It also sends a message. Her wisa peyamekê tinêrît ku Welatên Yekgirtiyên Amerîka dest ji hevalbendên xwe û şerîkên xwe bernadet. Her wisa Senator Menendez ew ê serokatiya Komîta Têkiliyên Derve ya Kongresê Amerîka dikit dibêjitin nabê em hestekê di nav dostên xwe de peyda bikîn ku piştî em te bi kar bînîn em wê te bi cih bihêlîn. I particularly worry about the Kurds in this regard. Li ser vê mijarê ez zor nîgeran im derbareyê Kurdan ku şervanên herî berçav in li Sûriya û berjewendiyên me diparêzin. Ev e dê peyameka xirab li ser Amerîka gehîne ku li dema kar bi te nema dê te hêlî li meydana şerî da ku bimirî. Endamê Civata Nûnerên Amerîka û Nûnerê Wîlayeta Connecticut Chris Murphy ew ê her ji destpêkê dijî tevlîbûna hêzên Amerîka bû di Sûriye de bawer dikit helwîstê Koçka Spî ne cêgire û bo razîkirina Tirkiye ye. The current policy seems to be. Siyaseta niha we xuya dike ku wê Serokê Trump 2000 serbazan ji Sûriye vekişîne li ser daxwaza rêberê Tirkiye. Erdogan gelekî hez dike ku Amerîka ji wê de bê kişandin û êrîşan li dijî Kurdan bike. The nays are 23. Civata Senatoran bi 68 dengên erênî beramber 23 dengên dij bernivîsa biryarekê pesend kirin lê li dawiyê ev biryare bo Koçka Spî nepêgire. Xalid Fetah Dengê Amerîka.